Rakin hûnê hûnê. Kolê me got ji min re misîn têke ez kê desmîl me em jê re misîn kirê kê desmîl anî çû ser nimê sakinî av qurçîne li kolê xistin kol kuştin û hatina mala me em gî girtin. Min got ne gunê ji Xwedê min got kolî nimî bû desmî li ser nimî kuşt ne gunê ye kolê we çi kiribû got his hecî dengê xwe me gel deng bike me te jî bikujin. Tenegişmekî ez hîn were saet sisê pê hisiya apê xwe hat min got te heme dî guherî. Min got te li kur dî? Û min kire nêv betonê min li mal danî. Ez ji ixtiyarek bûm, niko biçim, negirû biçim ma ser. Ez ku diçim qîzkê ez digirtim, digot mere ser, digot we te jî bikujin em e rezî bin. Xerbî xwe jî nêrî kare min jî mirî cina min betaniyê li ser e û ez negihîştime ser. Ma bira xwezê jî wer çaxê çûbû ma bira ez jî kuştibûya ma ne ez rezîl bûme. Xwezê wer çaxê min jî biçe xwe li ber re dirêj kir, aske ma me çi gerek in. Toringê min niha mesela niko malê xwe de rûnin. Yekî kurekî xwe ye sê qîzka xwe hene. Jineke gênc e niko rûnin. Rûkê têne mal digirîn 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 daran xwediyan ew em xwe hate girtin. Kurê birê min jinik kuştine û dê kuştine. Û va şeş zarê xwe ne kurekî xwe jî nibî yanî mehekê berê bî niha ji di meh sê mehê bî. Wa ji weke her wê qîje qîjê xwe dest zarên de tê ye muxbîr dê xwedî dibê ya Rebbil Alemîn. Dikê va guneyî va zarin hem dê kuştin hem bav kuştin. Î birayê xwe yî dîn deh rû bûne zewicî hîn deh rû ne va zava bikin her di hindir de kuştin. Sewt hat got, Itla'u ya eyyuhel kefere ya xenazîr got girr got girr girînî hat û sewtê jinan hat. Sewtê jinan hat û ar berdane makîna cîranî me va malê Salihî Macir. Ez çûme ser, min bona xwe hat, riviya bona xwesiyê xwe kir, min got were Hikmet mir, qurşîn lê ke were em rakine derekê. Tenê min zarê xwe hîsa şînê xwe de terikandin. Zarê min e çûçik in. Min zarê xwe terikandin, ez riviya me çimî şarayê werga avêtine min, ez nizanim ku DAIŞ e. Edên va çira heval qurşîna davîna me ye. Got pismamê min zarê min kirine hindir got te here ser. Ez çûme ser mala pismamê xwe yanî dereceyê yanî çimî em bê şerek mabê nemed me niko banê malê xwe de daniye. Îşê yanî însanekî ber meranî sax be merî nikan vê îsaf kê bibe. Ma îş vê me ser hene. Yanî însanekî sax be dibê min rake em nikan rakin. Me nikamû tiştek bikira. Li vê derê li vê derê danîbûn qenasê xwe danîbûn. Li şerqî komkujî çêbû, li vê derê komkujî çêbû, li vê hêlê me çû, dorî me gî girtîbû. Em nikom derekê dibîşan. Bira va tiştê hûnî ser kesî da nê. Pire giran bû. Yanî ne îşê gotinan e. Ne îşê gotinan e. Yanî na yanî kêmasî hîsî re mesela pir in, zorî hestiyê xwar in, her tiştî ji hîsiyên dixwazin. Erê em ji bo vî wan bîtir dikin hîsa boş e can wan. Yana yekî min heye yanî kurî min ê çûçik e heft salî. Got rojî te dê biro rojî ne. Wê şevê dê ka teyare ser me de berda ez hez nakim êdî rojî were. Yanî pir tesîrî bê. Erê dê ê min e dina mezin yekî çûk pê hes yanî dibe ne nabin nebînî wî. Ew pir hesis dibe. Yanî tiştekî zehm e. Zor e yanî em derbas dikin. Yanî gunha rojê kîfî îsîn berê rojê xweş bû. Em hatine mala xwe me îna nekir em werine mala xwe rojê bigirin. Yanî ku va ecêbe wanî serî me bû em pir pêşiyan û heta bîna gotî heta ku em li sax bin êdî ji bîr nabin. Yani her kes derekê ket. Bakuran î ku li vir. Em her kes derekê ketin, ji hev ketin. Yanî bavê min ne tenê ew bû, bavê me bû jî. Yanî ne tenê bavê me bû, bavê birayê xwe bû. Bravê min bavê me ê mezin bû. Birayê mezin bû. Ser birakê xwe bû, ser evê xwe bû. Niha bira oponê min her yek bi derekê ketin. Wala gî hate guherandin. Jiyana me de ciwan reş bû yanî na heta rî hîro li pêş çavê me reş e. Ciwan na em nê sax in nê mirî ne wala. Em na ciwan cem min xwe ez nefsê xwe dîna ber çavê xwe reş dibînim. Çira? Holekî li xanî xwe dinêrim, li holekî li alemê dinêrim, li holekî li fiqara dinêrim, li holekî va birîndara dinêrim. Ma va zarokî min bi qurşînê lê xistine qurşînê zihêr e. Yanî çiqas bine dibime mualece dikime boş rehet nabe. Êş pir e a ku yek dibê şehîd hatine ji binê nigê me de şewitê heya çira temam me şehîd dîn. Yanî malxelqê kete hestî me. Yanî tişekî ney qolê got bar rabû ser piştê me. Yanî zarê tişekî nizane. Însan ji ber wan bela dike, ji wan re tiştan dikire, ji wan re tiştan tîne. Yanî hindir de erê îsa qîmetê wan zane bes ilm ehsasê wan çê dibe narine nêv zariyan. Got yek dê mesela bavî me ji me re vî tiştê va filan tişta kirê hestî xwe xwar dikin têne mal. Û tevî me ji bavî wan bîtir kiriya. Û em dikin jî nebînî bo vî wan e. Heya em serê xwe deyne em wê îşigê ji bîr nakin. Em îşigê tî û birçîbûnê koçberiyê xwe gî ji bîr bikin, em wê îşigê DAIŞ ku wextê emarga bê sûc bê sebem serî riyan emarga dane ber arî qurşîn û me wê rê ji bîr bikin.